Sîraa îradata dibî veya kî îrada kê bişkenî. Îrada me nayê şikenandin û mesela sûrbûn û tekîdkirdin li ser gerek aliyên dewlî beşdar bin, taybet Fransa û Amerîka û Brîtanya. Hevdîtin li Parîs destkeftek ne tenê ji bo me wek Kurd, ji bo hemû gelê Sûriyê. Xelkê Sûriyê ana gişt çavê wan li aliyê Rêveberiya Xweser û Qesedê ye. Ji ber ê wan hêza wan tune ye. Ber wilo yanî nabe mere bi wan re teamulê bike temam wek ew dibêjin em dewlet in û gerek tu tevlî me bibî. Na tu ne dewlet î. Dewlet ana di merhela ferag de ye. Yanî ana rejîmek dîktator ketî piştî dehê sala dîktator û îstibdad birêve dibir. Ana tu hatî wek desthelatek dîfakto tenê te qesra Beşar birî tu dibê ez Beşarê dudyan im. Dewloyî, dewlet nehatiye avakirin. Merhela întîqalî dest pê nekiriye. Mu'temerê Hîwar Wetenî di nav Sûriya û pêkhateyên Sûriyê de çênebûyî. Yanî dizanî çawa bi rastî gerek me re wilo binirxîne. Em hîn di xala sifir de ne piştî ketina Esed. Yanî wek çilo em ana di heştê meha duwazdeh de ne sala xwe hat. Tu pêşketin tune ye. Ne tu gav çênebûne. Mesela gi Sûrî di halatê wilo de rejîmek dîktator ket. Gerek mu'temerek Înqaz Wetenî çêbibe, hemû pêkhate bicivin, meselê distûrê wan hemû bi hev re deynin, merhelak întîqalî di bin çarçova rîayeta dewlî de.